لهرم عفرینی لروجاوای کردستان پارێزەرeke کرد هەروەها پیرەمێرek ji aliyê çekdaran ve hatin girtin. Roja şemiyê 23 cûtmehê desthilatê dagirkeriya Tirkiye parêzero Kurd Neceh Amer Arûs ya 51 salî ji gundê Gwîra Recûyê li bajarokê Recûyê girtin. Bi tuhmeta ku serdema rêveberiya xwe ser avberê de li çalakiyeke cemawerî û protestoker de beşdar bibû. Desteya yasayî ya Kurd daxuyaniyek belav kir û kopiyek jê gihîşt ber Sêv TV. Di daxuyaniyê de hat milîsên şurta el-eskeriyê bi hevkariya istixbaratên Tirkiye parêzer Neceh Amer Arûs girtin bi tuhmeta ku di serdema rêveberiya xwe ser ya avberê de û dema Tirkiye êrîş herêma Efrînê dikir ew li pêş avahiya dadê li çalakiyeke cemawerî û protestoker beşdar bibû. Her di daxuyaniyê de hat parêzer Neceh ji gundê Gwîrayê bi ser navçeya Recûyê de ye ji ber ku bavê wê di destpêka vê mehê de koça dawî kiribû ew ji Helebê vegeriya bû. Li Gurcê deron dadgeha Tirkiye li bajarokê Recûyê biryar daye ku wê bibin girtîgeheke bajarê Efrînê. Hêjayî gotinê ku desthilatdarên Tirkiye di meha êlûna derbasbûyî de parêzer Menan Beyremiyê ji gundê Kêla girtin û taniha ew li ba desthilata Tirkiye û milîsên bi ser wê ve girtiye. Desthilata Tirkiye berî çend rojan parêzer Abdirrehman İbrahîm ê ji gundê Çeqelê Cûmê piştî nêzîkî salekê ji girtinê ew serbest berdan. Di 25 dehan de desthilatdarên Tirkiye şeş welatiyên Kurd li gundewarê bajarê Efrînê girtin. Di hûrgiliyan de roja sêşemê milîsên şurta el-eskeriyê bi hevkariya istixbaratên Tirkiye û welatiyê Kurd Şükrî Mihemed Ebdo ji gundê wî sariya yê bi ser navçeya Mobeto girtin û birin boregeha xwe ya li orta navçeyê. Her di heman rojê de li gundê Şera 5 kes ji malbatekê ji aliyê şurta eskerî ve hatibûn girtin. Hunermend Kurd ê naskerî Selah Resûl ji ber nexweşiyê di 69 saliya xwe de li nexweşxaneyeke bajarê Êstin û Almanyayê koça dawî kir. Berî çend rojan Hunermend Selah Resûl nexweş ketibû û ji ber wê sedemê ew ji bo nexweşxaneyeke bajarê Êstin û Almanyayê hatibû veguhestin û duh çarşemê jiyana xwe jî dest da. Selah Resûl bi xwe ji bajarê Qamişlûyê Rojavayê Kurdistanê ye. Ew li sala 1952 cudayî bibû di salên nûdî de koçberî Almanyayê bibû û jiyana xwe ta dawiyê li wî welatî derbas kir. Hunermendê koçkirî yek ji hunermendên naskerî bû û bi hunermendên navdar re wek Saîd Yûsef, Mihemed Şêxo û Mehmûd Ezîz gelek stronên evînî û niştimanî gotibû. Hunermend Selah Resûl hunera Kurdî dewlemend kiribû û bi dehan stronên Kurdî bi dengê xwe tomar kiribûn. Bi koçkirina xwe Selah Resûl mîrateke mezin ji stran û awazan li pêş xwe hêşt. Duh çarşemê Wezîrê Derveyê Îranê Hüseyn Emîr Abdullahyan konferanseke rojnamevanî li Tehranê li dar xist. Abdullahyan ragihan ku gotûbêjên atomî li Wînenê û pejrandina rola Talîbanê li Efxanistanê li ser masaya civata wezîrên cîranên Efxanistanê tên gengeşe kirin. Piştî ku gengeşe bi şandên dewletên cîranên Efxanistanê re dawî bû û Wezîrê Derveyê Îranê dazanîn û got divê em bipejrînin ku îro Talîban li Efxanistanê desteya hukmdariyê li ser zemînê ye. Abdullahyan her wiha girîngî da destpêkirina gotûbêjan li ser plana karê giştî û hevbeş li Wînenê. Vladimir Putin serokê Rûsyayê rênimayî bo kompanya Gazprom pêşkêş kir bi mebesta karkirinê ji bo zêdekirina rêjeya gazê di dezgehên embarkirina gazê yên Ewropî piştî tijîbûna gaza Rûsî di embarên gazê yên Rûsî de. Li gor Putin van rêkaran dê rewşeke guncavtir di bazara wîzeya cîhanî de çêke û got taniha rewş nelbare û rêjeya gaza siruştî ya yedek di embarên Ewropî yên binerdê de ji rêjeya salane gelek kêmtir e. Di vê derbarê de Putin xuya kir ku yek ji van sedeman ew e ku ev rewşaniha di bazarên Ewropî de kêmbûna gaza siruştî ya Amerîkî ye lê kompanya Gazprom ev kêmbûn tijî kir. Duh çarşemê dûra demijmêr şeşan wêsgeha Bakur a trênan li Parîsê paytexta Fransayê bi temamî hate rawestandin ji ber gefên hebûna bombekê li wêsgehê. Bi sedan kes li derveyê wêsgeha Garda Nord hatin dîtin ku li hêviya pişkînên tîmên pispor di warê teqemeniyan de bûn. Di vê derbarê de tîmên pispor di warî teqemeniyan de lêkolînên xwe encam dan û li encamê xuya bû ku çenteyeke piştê li wêsgehê bêxwedî hatibû hêştin.
بو وی مبسته جی تفگرا ترینن به تمامی لویسگه هاتا راوستاندن هر وها ریکین ترین نوف دولتی ین لندن به بروکسل و گرید ده هاتو بون راوستاندن.